hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidî kîjan partiyê? Min dine HDP'ê. Ji bo çi HDP? Zimanê me ye. HDP. Ji bo çi HDP? Ji me re qenc ew em ê newê. Navê HDP'ê kirine Dem Partî. Dem Partî erê. Bidim Dem Partiyê. Ji bo çi Dem Partî? Partiya me ye. Ne ez tenê ev gelê ku dibînê hemû Dem Partî, em hemû dine Dem Partî, em dine şeref û namûsê. Ev partiya me ya şeref û namûsê em dine xwe, em dine rihê xwe, em dine xwîna xwe, em nane kesî dî. Em wa partiyê dî ê faşîst hemûka şermezar dikin. Dem Partî, Dem Partî, Dem Partî ji vir heta çi hevalê me yên hepsê de hebin silava ji hatin pêşî Selahaddîn Demirtaş û hemûka em silav û rêzê xwe ji hat dişên. HDP. Ji bo çi HDP? Ya ew jî sorî ye yanî. Allah Allah. Navê HDP bûye Dem Partî. Olsun ne olursa olsun. Tu yê bidê kîjanî? Ez ê bidim HDP, Dem Partî. Ji bo çi Dem Partî? Dem Partî partiya me ye ji bo wilo ez ê bidim. Ez ê raya xwe bidim ê xwe. Ya te kîjan e? A me a a me yî. Dem Partî. E. Raya xwe bidî kîjan partiyê? Din HDP abla. Ji bo çi HDP? HDP partiya min din HDP. Tu yê bidê kîjanê? Ez jî HDP. Navê HDP bûye Dem Partî. Dem Partî o zaman. Ez ê dima HDP'ê. Bidine Dem Partiyê. Ji bo çi Dem Partî? Kesî Kurda ji Kurda pê ve nîne. Ne ku Kurd heqê Kurda sawirmiş bike, kê Kurda sawirmiş bike? Ji bo wilo em ê bidine Kurda. Tu yê bidê kêjanê? Wa şer got nehewce ez bêjim. Eynî dima Dem Partiyê. Wala ne belî ye ya bereca min bimênê. Dem. Ji bo çi dem? Ji bo çi dem? Ji bo rastiyê û ji bo pêşketinê. Wala ez anim. Esil ez im. Kîjan e ya te? Dilê min ji kê re xwest ez ê dime wê. Ji kê re dixwaze? Ka ji me re jî bêje. Xwedê zanê. Ez ê bidim DHP'ê. Ji hew em kurmanc in li halê me dipirsin ji bo wilo em ê bidin wê. Navê HDP'ê bûye dem Partî. Ya dem bi çi be em ê bidin xwe em didin kurmanc. Em kurmanc em ê bidin kurmanc. Temam. Şaredariyê de tî raya xwe bidî kîjan partiyê? Xwe dima dem Partisi. Ji bo çi dem Partî? Ji bo partiya me em kurmanc in, min heta sonê jî min din dem Partisi. Wala waya jina qerasız im. Em ê raya xwe bidin şerefa xwe û namûsa xwe. Em ê bidin partiya xwe. Partiya te kîjan e? Partiya me HDP. Bi navê xwe nû. Dem Partî. Em ê bidin Dem Partî. İnşallah artık welatê me jî rizgar bibe. Wallahê kî baş em dimîna. Kî kîjan baş e ji bona te? Nizam ez nizam ez nizam sat nizam ez jî. Ez ê dime HDP'ê. Tu yê bidê kîjanê? Em ê bidin Dem Partiyê. Ji bo çi Dem Partî? Kêfa me jê re tê em ê bidin wana. Tu yê bidê kîjanê? Em jî Dem Partiyê. Em ê raya xwe bidine xwe. Ji bo ku em Kurd in em ê raya xwe bidine xwe. Ma em ê bidine kê? Ya te kîjan e? Dem Partiya. Ya Kurda ya. Em ê dine xwe. Başka tişkî ku ez bêjim nîne. Ji xwe pêve min nadine kesî. Em ê dine Dem Partisi. Deme zaten ji demê pê de başka heye? Na. Witî. Ji demê pê de min nadine kesî. Ez ê bidim xwe xwerzê. Ez ê bidim xwe xwe. Tu fêm nakey hew. Ne tu me zê xwerzê bi ez ê bidim xwe ez ê bidim xwe. Dem Partisi. Ji bo çi Dem Partî? Ji ber ku zimanê me di meclisê de pêş dixînê, ji bo gelê me tev de di wir de xebata xwe dike, ma em ê çima nedin wan, ne wilo ye? Ah ji bo wan silav û rêz were. Spas dikim. Tu yê bidê kîjanê? Em jî HDP. Dima CHP. Çima CHP? Niheke çêtir e, ew ê dijî kelevejî ne hinekî. Ez nadime ti kesî, ema ji hemû ke aciz im. Çima aciz î? Ya wilo kêfa min nayê ji were. Hemû derû e, siyaset hemû derû e. Ez ê bidim HDP'ê. Tu yê bidê kîjanê? Ez jî ez ê dime HDP'ê. Navê HDP'ê bûye Dem Partî. Erê erê em ê dine Dem Partî. Bo çi Dem Partî? Ê ji bo partiya me ye. Ew zaten dem e de lê çî ke go dem li Îstanbulê ha qira. Go aday de nexê bikin Medinê de jî. Lê yanî bir dengê me rê heta wê de jî bira adayê xwe xêka xwe li Îstanbulê, Anqere wa de dexê bira go em ji CHP'ê dûr kevin bes e. Em çikî em reya xwe zanîbin, reya xwe zanîbin. Ez ê bidim HDP'ê. Ez ê raya xwe bidim wî. Na ji wî na pêve ez nadim ti însana. Tamam a min dilê min de ye ez ê bidim wî. Na ji wî na pêve jî kê nadim ti kesî. Ê dima HDP. Ji bo çi HDP? Kurmancî me ne dima. Ez ê dime HDP. Ji bo çi HDP? HDP ya zimanê me ye yanî. Em ê dine Kurda. Ya Kurda kîjan e? HDP. Tabii ki de HDP. Ji bo çi HDP? Yanî wilo ye partiya me ew e. Em ê dine partiya xwe. Partiya te kîjan e? Partiya me dilê me de ye. Dem Partî, Dem Partî. Ji bo çi Dem Partî? Dem Partî me temsîl dike. Nizanim heta wê rojê. Em din xwe. Em din Dem Partî. Ji bo çi tu yê bidî Dem Partî? Yani em kurmanc işte bidin Dem Partî. Em ê dine partiya xwe HDP. Em ê dine kê jê pê bikê heye ma. Navê HDP bûye Dem Partî. Dem Partî jî olsun. Aynî em ne me ya. Ji ya xwe pê me bidine kê me em ê çima dine xelkê? Eyb kir ha. Em ê dine HDP. Em kurmanc in ji ber ku em ê dine HDP. Ez ê bime DP. Ma ez ê bime kîjan ez ê bime xwe. Ji bo çi Dem Partî? Ê partiya me ye û em ji bo lemê bindê de heyra me binde kîja partiyê? Ez me HDP me me kê? Ya me HDP ya me em nade kesî de ev der HDP ya em ne ev der cihê demokrasî ya. Em nadina însanê xerîb. Ev der nisêbîna rengî ya. Ev Kurdistana rengî ya. Te jî bêjim yanî. Dem Partisi û ji wêna pêvê jî em ti tiştî nafikirin. Sadece ji bo gelê vî welatî Dem Partî gerek em wêna xwedî derkevin. Rêya min HDP ye. HDP rihê me ye, HDP canê me ye. Yanî heta sonê jî dema me HDP ye. Em ê bidin xwe. Em ê bidin kê? Ya te kîjan e? Dem Partî ye. Em ê bidin xwe gecem. Ya te kîjan e? Ya me HDP. Tu yê bidê kîjanê? HDP aynen. Di hilbijartinên şaredariyê de tu yê raya xwe bidê kîjan partiyê? Em ê raya xwe bidine Dem Partî. Ji bo çi Dem Partî? Ji bo çi ji ber ku partiya me ye ya vî welatî ye miletê Kurd hemû Dem Partî em jî em bidine Dem Partî. Tu yê bidê kîjanê? Em jî dine Dem Partî. Ma me dine kê? Em bindest in em ê dine xwe ma. Partiya me ye. Ez Kurd im ez Dem Partîlî me. HDP. Ji bo çi HDP? Ji bo ku ya me ye. Em nadine ti partiya. Çima nadî? Nadim ya. Wala nizanim ka meyzênim. HDP. Ji bo çi HDP? Hem hewlo. Ez ê bidim partiya xwe. Partiya te kîjan e? Partiya me HDP ye. Wallah nesîbe ez nizanim. Çima nizanî? Ne Xwedê ez nizanim. Bidine HDP. Ji bo çi HDP? Ji bo xwe mêdinê de. Tu yê bidê kîjanê? Eynî ji HDP'ê de bêrem nadin kesî heta em bimirin jî. Heta wê çaxê Xwedê mezin e. Heta dem hebe partîke din nîne ji bo me. A me ye zaten başka nadime ti kesî. Ya te kîjan e? Nema zanim navê bêjim wila. A min e a min e a me ev nake ji wê pê de nadime kesî. Ez me HDP. Tu yê bidê kîjanê? Ez jî eynî wilo. Mêdine xwe. Ya te kîjan e? Ya kî bê. Fikirê min bin re. Bidin xwe me bidin kê? Ya te kîjan e? Ma min tu nizanî kîjan e. Ma ez kî me? Zimanê min çi ye? Ji me re navê wî hewce ye. Navê wî ne navê wî ne belî nebûye. Mêdine xwe me mêdine kê? Ya te kîjan e? Ya me jî ew e. Selhadîn e tişkê dî nîne. Mêdine xwe me mêdine kê? Ya te kîjan e? Ya min ya min e. Ma ez çi zimanî diştexlim? Bi kurdî. Dem Partiyê me çi ye? Kêfa xwe ne. Kêfa te kîjan dixwaze? Kêfa min ne belî ye. Partiya me belî ye. Kîjan e? HDP. Çima HDP? Ê xelasiya me ew e. Em xelasiya xwe di wê de dibînin. Ez nadime ti partiya. Wala em dina AK Partî. Çima AK Partî? Em wilo zanin. Em ê bidin xwe. Ya te kîjan e? Ma Dem Partî. Ji bo çi Dem Partî? Ya ji bo çi Dem Partî ma başka em ê bidin Tirkan. Ferqa me pir e. Yanî ji gere ferq neba lê ferq gelek e. Em ê bidin xwe başka em nadin kesî dî. Tu yê bidê kîjanî? Ez? Ez ê bidim xwe. Ya te kîjan e? Ew min Dem Part. Ma ez bidim kê? Ez ê bidim partiya xwe, ez ê bidim HDP. Miletê me yê. Ez nadim HDP, ez nadim şexsa, ez ê bidim xwe. Navê Dem Partiyê me. Amed ne HDP. Spas. Tu yê bidê kîjanî? Ez jî eynî dime wê. Ez ê dime HDP. Çima HDP? Hama wilo. Em ê bidin a xwe kurmanca. Ya te kîjan e? HDP. Ez ê dime HDP. Çima HDP? Ê em in. Em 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 ê dine kî? Nadime xerîba wallah. Wallah nadime keskî. Û ya ez ê şewtên me ez ê dime wa. Dem Partî. Ji bo çi Dem Partî? Dem Partî me temsîl dike. HDP. Ma ez ê dime kê? HDP. Em ê xwe bidin HDP. Em bavê xwe jiya xwe wila limîne. Nadim kesî. Çima nadî kesî? Em ê bidin Kurda ji xwe tevî me em ê bidin kê? Em ê dine HDP. Çima HDP? Me te kî ne nizam bêjim kurum ku nizam werî min got em wilo em kurmanc in wa. Partiya Dem Partisi. Em ne Dem Partiyê saxa sola Dem Partisi de. Em ê dine xwe. Ya te kîjan e? Ya me HDP ye. Ez bidin Dem Partiyê ji min kê? Çima Dem Partî? Ew miletê me sawin min dike mecbûr in bidine wî. Em ê dine xwe me bidine kê? Ya te kîjan e? Ya beşî ya kurmanca ya kê me? Ya kurmanca kîjan e? Dem Partî. Di hilbijartinên şaredariyê de hûn ê raya xwe bidin kîjan partiyê? Wallah em ê raya xwe dine HDP'ê. Tu yê bidê kîjanê? Ma sence em ê bidine kî? Em ê dine xwe. Ji me pê ve kî heye? Kî heqê me diparêzê? Kî mafê me diparêzê? Bêje A partisi, B partisi, C partisi na. Got HDP heta alfabê de herfek hebe got navê xwe biguhêre em ê dine wê partiyê. Îro dema berî niha heftîkê HDP bû, berî wê HDP bû. Heta vêce paş te jêrê û pêş te jêrê. Em Dem Partîlî ne. Her bijî. Arê da tê raya xwe bidê kîjan partiyê? Dem Partî. Ji bo çi tê bidê dem? Ê partiya me ye, miletê me ne. Em karin îro serbestî herin partiya xwe, em herin devê deriyê wê ne, derîxin. Em bê miletiyê me yanî em karin herin. Yanî em ji wê ne em karin bidine ya xwe.